Bi navê Xwedayê mezin û dilovan bînerê têja silav li hewe bin. Ev deme û hemî demê tewe bi xêr û xweşî bin. Di domahiya xeleka borî de ji bernameyê Peyama Ronahiyê em li nik çîroka Kurda û derdê jêkvebûnê û îxtîlafê rawestiyabûyn. Û me got ew çîrokeka kevnenî û ya dîr û dirêj e, belkî ew maka bextreşiya me Kurdan e. Lew Bedîuzeman Mela Seîdê Norsî di nivîsînê xwe de her wisa di jiyana xwe jî de girîngî dabû vê meselê û ew gelek wî daxwaz ji Kurda kiribû ku ew guhê xwe bidene dengê eqlî û xwe ji vê jêkvebûna he dîr bêxin. Ev jêkvebûne li ser binaxeyê xîret û esezî û difinbilindiyê tête avakirin û ew bû ji berê were bûye eger ku Kurd nebine destek û negihne armanca xwe. Wekî Seydayê Xanî jî di şi'reka xwe de dibêjitin, Ev xîre û ev ulûwê hîmmet bû mani'ê heml û barê minnet. Lew pêkive ev hemîşe bêtifaq in, daîm bi temerrud û şîqaq in. Her ev derde bû şiyay hêza wan komelê siyasî yê di kurdî bijala biketin, yê ku di navbera sala 1980 û 1921 ê de li Stenbolê kar bû destveînana mafê Kurda dikir. Û ji ber ku Seydayê Nûrsî bi xwe êkê ji endamê çalak yê di evan komeleyê de hebû û ewî ji nêzîk ve ev derde dît û pê hesiya, ewî herdem di gaziyê di xwe de û di nivîsînê di xwe jî de gazî Kurda dikir ku ew miletîniyê ser her tiştekî re bibînin, ew miletîniya wan dikete wekî êk malbat yan binemal û digel qehremanê Kurd yê ti dîrokê wekî Rûstemê Zal û Selahedînê Eyûbî di bin xîvetekê ve kom diketin û dibite qudîk bo jiyana miletî û parêzvan bo keyfxweşî û seadeta wan. Ev e derdê siyê ye yê ku Bedîuzemanî gelek tekîd li ser dikir, ew jî derdê duê bû evê me gotî nikem dê behsê derdê siyê keyin çikî me di xeleka borî jî de got Bedîuzemanî tekîd li ser sê derda dikir ku derdê di meziniyê di Kurda ew bûn. Ya yekê nezanîn bû, ya duê îxtîlaf û jêkvebûn bû û derdê siyê ku Bedîuzeman behs jê diketin feqîrî û hejarî ye. Û baştirîn delîl li ser feqîrî û hejariya Kurda wekî Seyda di nivîsînê xwe de îşaretê didetê eve ye, li Stenbolê li wî demî 40,000 hemalê Kurd hebûn. Seyda evê çenda he di gotareka xwe de ya ku bi Kurdî belav kirî di rojname Kurd Teawun û Tereqî de li heyva 11 ji sala 1908 Seyda îşaretê dete vê çenda he dibêjitin baştirîn delîl li ser hejariya Kurda hebûna 40,000 hemalan e li Stenbolê ku hemî Kurd in. Derbarey evî derdê he Seyda dibêjite Kurda hewceyî ew dibite maka dahênan û îxtîraê destê xwe yê bilind kiriye hindavî serê hewe û fermanê li hewe diketin û dibêjitin yan hîndê jiyana azadiya xwe li biyabana feqîriyê hêlin û hêlne destê talankera de yan jî hîn bi xar dê berib Ke'beya kemalata psiyarbûna ilm û sin'etê hîn dê berib veçin. Yanî Seyda êkê ji du rêka dan te beramber Kurda yan divêtin ew hêza ilmî û sin'etî li nik xwe peyda bikin û lê siyar bibin û berib medeniyetê ve biçin yan jî bila gazinda nekin eger li sehraya feqîriyê dijmina ew talan kirin. Berî ez evê xala hinê bi dîmahî bînim, min divêtin parçeyeka kurt ji gotara Seydayî bo he veguhêzim, deqê wê bo he bixwînim ya ku wî bi zimanê kurdî di vê rojname he de belav kirî, demê gaziyekê arasteyê Kurda diket û dibêjitin û eve deqê axiftina wî ya kurdî ye. Dibêjitin ey gelî Kurda, Îtîfaqê de quwet e, îtîhadê de heyat e, di biratiyê de seadet e, hikmetê de selamet heye. Kabîka îtîhadê û şerîta mehebetê qewî bigirin da we ji balayê xilas ke. Qenc guhê xwe bidene bidenê ez ê tiştekî ji we re bibêjim. Hûn bizanibin ku sisê cewherêt me hene, hifza xwe ji me dixwazin. Yanî sê tiştê teyîn daxwaz ji me dikin em wan biparêzîn. Ya yekê îslamiyet. Ku hezarhezar xona şehîdane bihayê wê dane. Ê duduwan însaniyet ku lazim em xwe navara xelqê de bi xizmeta eqlî, ciwamêranî û însaniyeta xwe nîşanî dinê biden. Ê sisêyan miletîniya me ku ew meziyetê de me ê ku berê bi qenciya xwe sax in, em bi karê xwe, bi hifza miliyeta xwe rihê wan di qebrê wan de şad bikin. Piştî hingî Seyda çendekê behsê evan her sê xasiyetê tenê diketin û eti dîmahiya gotina xwe de dibêjitin, Sê dijminêt me jî hene. Ev her sê dijminê te wexte ew behs jê jê diketin dibêjitin eve ye. Her sê dijminêt xwe ser xwe rakin. Şûrê edl û mearif û xwendin e. Ev e. Ê diduyan îtîfaq û mihebeta millî ye. Ê sisêyan însanê bi nefsa xwe şixula xwe bike û mîna sefîlan ji qudreta xelqê hêvî neke û pişta xwe nedetê. Di mahiyê de Seyda wesiyet dibêjit wesiyeta paşî eve ye, xwendin, xwendin, xwendin û destê hevgirtin, destê hevgirtin, destê hevgirtin. Eve ew şîret bû ya Bedîuzemanî li hevalêt xwe dikir li sala 1908 ku ew ê ku di bigirin û cehaletê û nezanînê û jêkcudabûnê di nav xwe de nehêlin eger hatu wan viya derdê di xwe çareser bikin. Piştî vî vê çendahinê helwîstê Seydayî ji bizava siyasî ya rewşenbîriya kurdî, siyasî û rewşenbîriya kurdî li wî demî çin bû. Li domaya sedsala nozdê demê hêşta Bedîuzeman li Kurdistanê wî giringî da meselêt siyasî û wî dîçûna deng û basa jî Yê ti dinyaya nî dikir û xemeka mezin wî ji halê misilmana umetê bi giştî dixwar û halê miletê xwe yê kurd bi taybetî. Berî nike jî pitir ji carekê me behs kiribû ku hizra Bedîuzemanî ew bû heta kurd bişên derdêd xwe derman bikin divêt ew bi ilmênî xwe çekdar bikin bêy ku desta ji dîndarî û reseniya xwe berden û çareya wî bo vê çendê ew bû medreseyeka nî Li ser şikrê zanîngeha bi navê Medresa Zehrayê di nav Kurda de belav bibitin da ilm û medeniyet di nav wan de belav bibitin. Piştî wî li sala 1907 qesta Stenbolê kirî. Ew çend saleka malwêrê li vî demî wî têkeliyeka nêzîk digel siyasî û maqûl û rewşenbîrê Kurd hebû. Bi vê çendê şarezayiya wî bi halê umetê bi giştî û yê Miletê Kurd bi taybetî hêşta zêdetir lê hat, hingî Seydayî bi hizra xwe ya hestiyar û pêşwext ve zanî ku dewleta Osmanî a bi navê Xîlafetê Edit axivitin, hêdî hêdî ya ber bi hilweşiyanê ve diçitin. Vêca bo parastina dewletê ji vê domahiya xirab, ewî hizrek li nik wî peyda bû û wî ev hizra hinê gihande Sultanî bi xwe jî. û tinde kitêbê xwe jî da behs yê jêkirî belê ew yanî vê gavê kitêbê tu em sehkeynê aşkerayî nabêjitin ka ne fizre ça bûyî çê bibû û li ser çi binaxe hatibû avakirin belê demê em kitêba Seydayî bawernameya min ji her du medreseyê balayê dixwînîn û kitê ev Tirkî dibêjine dîwana Herbê Urfî û Seîdê Kurdî Ew li Stenbolê sala 1911 hatiye çapkirin. Çendekî ev hizra wî bo me diyar dibitin. Demê Seyda behsê tawana nehêt ketin di vê kitêba hinê de. Ji wan tawanê dadgeha urfî bo wî pal dayîn. Aşkere diket ku wî keyf bi hizra Sultan Selîmî diêtin. Ewa îttîhadeka îslamî peyda kirî û dibêjitin min mubaye'a wî ya kirî li ser evê hizra henê û çunkî vê hizra he Kurd li projeyê Êketiya Îslamî hişyar kirin. Di nivîsîna xwe de ya wî bo Sultan Ebdulhemîdî hinartî û mixabin nike nivîsîn dest me de nîne. Her wisa di cihekî de ji kitêba xwe Raçêta Kurda deme û behsê vê mesela hinê diketin, ew îşaretê dete xaleka serekî ya di hizra wî de hey ku wî ew hizra xwe li ser ava kirî ew jî eve ye, dibêjitin dîf binaxeyekê, binaxeyê rêkkeftinekê, îtîfaqekê di navbera Mîrêt Kurda û Sultan Selîmî de Kurda ya xwe daye pal dewleta Osmanî. Bi hindê de îtîhadeka îslamî peyda ken. Ne ku Osmaniya bi teedayî Kurd ê xistîne bin destê xwe yan bi hêza şîrî belkî Kurd bi îtîfaq yê çûyne gel wan û Seyda dibêjitin Eger layek evî îtîfaqa hev cih neyînitin û pêlê bidanetin, bo layê dîtirê jî yê hey. Ew ê îtîfaqê bi cih neînin û dibêjitin madem dewlet pêgîriyê bi vê îtîfaqa hinê neketin, Kurd mecbûr nînin şilayekê bi tenê ve pêgîriyê bi vê îtîfaqa he biketin. Bi dîtina Seydayê Norsî wekî hindek şagîrdeyê wî jê vediguhêzin, ev ya rizgarbûna misilmana tendê de ye, sîstemê Cumhuriyatêt Îslamî yêt êkgirtî wekî ew dibêjitê, bête bikarînan dewleta Osmanî de da ku ev dewleta hinê berdewam bimînit û nehilweşiyêtin û daxwaza Seydayê Norsî ji Sultanê Osmanî Ebdilhemîdî herwisa ji Îttîhad û Tereqiya jî ev e bû ku ew sîstemê Komarêt Îslamiyêt ê girtî di dewletê de bi kar bînin ku nêzîkî wî sîstemê ye nike em dibêjinê federalî. Mesela evê hizrahinê û sîstemê Komarêt Îslamiyêt ê girtî evê sohbetê berdewamiya bo hey di xeleka bê de ger xwedê hez ke dê bere xwe deynê kanê çawa Seydayî Hizra vê çendê e dikir û ev hizra hel ser çi ava kiribû. Heta xeleka bêta muhîm digehîne yek, bimînin li jêr çavdêriya Xwedayê mezin û bi xatira hewe.